Duyemîn Koma Spî pêşbirka hefta hevdemîn Amed Spor li mala xwe li stada Diyarbekir Bayrampaşa Sporê mêvan dike. Dadverê pêşbirkê Hasan Avcı. Pas danûstendin. Goginda kirin. Amed Spor bandor tê. Qada cezayê Mansur lêdan gok çû derva. Ji vê pozisyonê encam negir Amed Sporê. Êrîşa Amed Sporê berdewam dikin. Burak li erdê ma. Biryar lêdana serbestî. Umut Koçîn lêdan gol çû torê. Golekî bê hempa. Gol Umut Koçîn. Deqe 17. Amed Spor 1-0 derbasî pêşê bû. Vê gola nuwaze dubare tê ekranê. Êrîşa Bayrampaşa gol çû derva. Amed Spor ji qada xwe pasekî dirêj derdikeve. Hêla çepê. Oğuz. Ket qada cezayê. Pasa xwe derxist. Nezîr lêdan Goksunê vegeriya. Bergirî xetere dûr xist. Amed Spor êrîş dike. Burak gabirê xwe filitî. Burak li erdê ma. Dadver pêşbirk sekinan. Pêşiyê qertê zerê duyemîn. Paşê qertê sor derket. Melîh Avcı qertê sor dît. Bayrampaşa Spor de kes ma. Burak pasekî dirêj avêt. Ercan Amed Spor bandor tê. Umut qada ceza Oğuz lêdan Qelewan Nezîr dîsa lêdan bergirî. Dîmej dewre duyemî tê ekranê. Êrîşa Bayrampaşa. Oktay lêdan awut. Umut Koçîn Umut Koçîn lêdan serbestî bi kar anî. Orte lêdan gol çû torê. Rewş bû 2-0. Gol Burak Taşdemir. Deqe 72. Amed Spor rewş kir 2-0. Gola Burak Taşdemir dubare tê ekranê. Amed Spor bo gola sêmî tê. Pasekî pir xweş. Qada cezayê. Mansur gogavê derva. Pozisyonekî 100% revan Mansur Çalar. Bayrampaşa Spor bandor tê. Hakan pasekî dirêj Ahmet Arî. Qada cezayê Ahmet Arî li erdê ma. Dadver biryara penaltiyê da. Tevgerê Serkan İpek. Ji bo Serkan İpek jî qertê zer derket Ahmet Arî lêdan Qelewan Serkan. Qelewan Serkan penaltî xelas kir. Lêdan Ahmet Arî Serkan İpek destû neda golê. Pêşbir qediya Amed Spor 2 Bayrampaşa Spor 0.